De baş bînerên hêja û berêz, gera min a Rojavayê Kurdistanê hêdî hêdî dawayî hat. Ez derbasî Başûrê Kurdistanê bûm lê hunermendek min mereq dikir li Rojavayê Kurdistanê bi taybet Serê Kaniyê ez bibînim lê piştî pirsa min li Başûr peyda kir bajêrê Hevlêrê ev jî hunermenda Kurd Zoya xanim e. Zoya rewşa te baş? Gelek spas. Ber vê tavê min tu danî û piçikê park û Şanederê ne em parka Şanederê ne. Belê. Germ e ha? Belê wala zor germ e. Germ e. Çi qas wext e tu li Hewlêrê yî? Xwedê ev du meh teqrîben hatine. Ev du meh rastî em em ji Sûriyê ji Rojava em hatin vê dekê. Em rastî em nehatine eno em xerîb in bi rastî eno me hesisan me nehesisandin eno em xerîb in em hatin bi rastî gelek gelek yanî musaeda me kirin û asayîşê wan gelek Pêşwazî ki xweş ji me re kirin bi rastî. Me nehesandin em hatin welatek xerîb bi rastî. Yanî tu hes nakî ku tu li vir xerîb î? Na bi rastî. Tu çi ca tê vê parkê, Parka Şane de? Çi ca? Bi rastî min du festîval li Parka Şane de. Te festîvalê de çêkir? A ya festîvala ya Hewlêr ya 11 mangê bû. Me ya Hewlêr me li vê de çêkir. Bi rastî du festîval bû. Min du do çêkir li vê de. Bîra serê kaniyê nakey tu? Ez bîra Qamişlo dikim. Ez bîra Qamişlo dikim. Ha tu ya serê kaniyê çi got tu ya serê kaniyê. Na bi rastî bîra serê kaniyê jî Serê kaniyê teqrîben ez 9 sala li wê dekê mame jî. Teban ew bûye mala min bûye bi rastî wek ez li wir mame ez li Qamişlo bêtir ne nemam yanî. Ez bêriya wa dikim bêriya ehlê îslamê xwe gişa dikim silavê xwe ji war hemû ka dişînim û em dixwazin ew mentiqe jî azad bibe. Ku em jî karibin herênê ji ber ku. Azad bû, azad bû, serê kaniyê azad bû. Yê dike anî. Ha çend du meh tu li vê derê biçekî ez çûm. Dixwazin ew nîzam jî yanî nemîne em karibin vegerin bi rastî. Em dixwazin ew jî azad bibe wek vê dekê kuştin nemîne. Ev serê 40 salî em bin bê bin dextekê bin çikek beesî de ne bi rastî. Em dixwazin ew jî azad bibe wek Kurdistana Başûr û yê dî jî belkî dî jî azad bibe. Bes taybet em dixwazin Rojava ji ber ku ana gelek kuştin çêdibe. Bi rastî daxwaza min îsal ino bibe sala azadiyê ji bo Rojava. Hêvîdarî, hêvîdarî ez ê hinek paşî ew tehda û zulmê li Kurd te kiriye ez ê behs bikim wextê me karê hunerî kir lê zan em ê sohbet bikim bi xwe. Me vê tawya zanim germ e li mêjiyê me de lê gelek xweş bû parka Şanede li Hewlêrê temaşanê jî xweş tevî. Ez ê car car zehmetê dime xwişka xwe, xwe xwe car car ewa tiştekê bo me. Ez zan hunermend Lezgîn îmkan çênebû yanî kemanê lê spasiya ew dikin ew jî zan pir harkariya te dike karê hunerî vane me dixwest ev keman ewa şirîn jî lê de lê rewşa deng û ewane misaid nebû lê dixwest jî dixwest me jî dixwest çênebû. Tiştekî bo birayê xwe bêje ewa mewalekî ewa hûr şirîn. Mewalek. Ew ji ber vê germê. Şivan min ji te re çi gotî Te pez anî û min didotî Şivan Xwedê min ji te hez kir Min fedî kir ji te re gotî Şivan Xwedê min ji te hez kir Min fedî kir ji te re gotî. Lolo şivan lawkê şivan Lolo şivan şivan lawkê şivan oy. Aferin, aferin. Xweş bêjane te xweş ku. Te xweş ku ku xweş ku. Ve caca denge deng jî bê zan lê re park e. Ne muşkile ye. Mumkün e bê bêje selam aleykum foto moto ez lê lê çi nabe em ê programa xwe dewam bikin. Behsê karê xwe bike zarokatiya malbata we kes. Kes karê mûsîqê dikir? Çawa çawa tu hîn bû? Çawa bû te hez stran a kê te stran gotin? Bi rastî ê min ez çûkaniya min yanî hêwayeta min e bi rastî. Ez çûk im min hez dikir ez bistirêm. Ez diçûm çi şehî yanî medresê hebû. Teban tabiî medresê bû min Çalakiya kitabxane xwe neşat medresê. Kitabxane. Em diçûnê çi şehî yanî wan hebû heta 80 ehlê min got bes. Tu mezin bû. Bes bû yanî. Rastî min jî gelek hez dikir ez bistirêm. Ehlê min piçek birayê min digot çê nabe û tu derkeve û bistirê çê nabe. Elmuhim min got min got divê ez yanî ez yanî bigim yekî got ino vî dengî yanî ev ev deng winda nebe divê derkeve. Teban sutfe çêbû Lezgîn jî ji muzîkê fêm dike Esfê Kemanê jî. Ew gelek ji dengê min hez kir bi rastî. Wî jî got divê ev deng derkeve bi rastî. Min min stranek me hazir kir. Di roja daweta xwe strana ya Hewlêr ya Nemir Serhed. Min ew stran yekemîn sala 2010ê. Min ew stran ya Hewlêr. Hewlêr belê. Min ew stran hazir kir. Me di roja daweta xwe sala 2003 min dest pê kir bi rastî. Di wê şevê de min ew stran got. Daweta xwe da. Min ew stran got. Min ew stran got. Şevê de te stran got. Min ew stran got. Ev bû yanî şeva daweta xwe ser vê min dest pê kir. Munasebeyekî baş be şeva daweta xwe de mirov strana bêje bo daweta xwe piştî bibe destpêkek bo karê hunerî. Erê wela ê min ji min re bû destpêkek bi rastî min xwest bibe enwanek wilo marûf yanî ji min re bi rastî. Ew jî muhim e çunku gelek kesa dibînin min Rojava min dît Rojava hinek karê civakî, xwendin wan tişta diçe vekirîtir in. Wilo wilo hat pêçiwan nizanim. Belê rast e mumkin e di warê civakî feqîrî hebe, kar kêm be lê min his kir mesela jinan eger muqayese bikin danên ber başûr ya cîdî min hin his kir zûtir jin hene. Yanî li xwe nîşan min re dide, silam min dikin, karê hene dikin, dixwîne. Ew hisek pir û min xwe mihate vane. Lê tiştê muhim piştek mirov hebe, alîkariyek mirov hebe. Ew ji te şansî nebe hunermend Lezgîn ku hem hevserê te jiyana te hem jin û mêr in, hevalê hev in, hem jî karê hunerî dikin. Ew ew pir muhim e. Şans bo her kesekê. Bi rastî yanî jina Kurd divê yanî zilamek li pişta wê be. Bi rastî nikare bi tena xwe derkeve. No yanî çê nabe bi rastî. Yanî adet û teqalîdê me bi rastî çê nabe. No jinik bi tenê here derkeve bi welata bigere divê Zilamek li pişta wê bi û ceşxwe û muzîşeng bi yanî mosîqar bi jî bêhtir yanî baştir jê re. Yanî bêtir dibe alîkar û Belê alîkar dibe. Êdî ew bi karê hunerî hatin û we çend tişt ve qeyd kirine, çend çend karê ve hene? Çend CD ew di don in. Di du CD. 2006 û yek jî 2010. Klîp jî hene ez vekirine klîp jî heft heşt heft hene. Wala deh heb in. Ew bîra min sewa zivirin niye? Ya strana esmerê folklorî ye. Ha folklorî ye. Du beyta esmerê bûm bêje. Em ê klîpê jî em ê hewl bidin kar bîne wane. Ka ka bêje ma bil mirê kî jane esmerê. Were were esmerê bo te çendîm keserê were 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 esmerê bo te çendîm keserê Aşiqê bejna te me ji eşqê hemiya bidirê Here aşiqê bejna te me ji eşqê hemiya bidirê Here here were were Yalla yalla esmerê Here here were were Yalla yalla esmerê Ew tiştekî soranî jî heye kurmanciya jêrî stranek wilo heye yanî ew jî folklor ew jî Ew jî hey folklor ya Mihemed Arifê Cizîrî ye. Ew jî gotiye rast e ew jî gotiye. Tek şêwa soranî jî gotine. Vê derê, vê derê li Hewlêrê bi taybet ku jin bi ku karê hunerî bike çiqas zor e, çiqas asan e. Hela ew pêşwazî ku tu hatî te kirî dervey bî. Tu wextê jin êdî dinêre, jinê ku te ku te got eger tenê be, eger kesek piştê nebe, hem malbat, hem civak, hem wan. Tu fikir dikî vê derê jinbûn û strangotin çiqasî zehmet e lê vê li Hewlêrê? Rastî ez li vê dekê nizanim rastî ino ev nebû di mehê min hatim ez nizanim bes ez karim behs bikim ji ser ser ê Rojava dikarim ji ser behs bikim. Bi rastî. Jina Kurd gelek zehmet e derket yanî li Rojava. Xasatan sala ku min dest pê kir. Jin tune bûn yanî yek di do bûn, tune bûn. Bes bi rastî anaka jî em jî yanî dibin çawa bêjim yanî em em rêkê vedikin ji yê du xwe re bi rastî. Em dixwazin yê em rîsaletkê bigihînin ya ji barî em ê biezibin tiştekî di heyata xwe de. Min gelek gelek zehmetî dî ji pê ji ewilî de me gelek zehmet dî çima jin derkev bistirê. Bes nihaka yê dî yanî berê jin nikarî biştexilî ba heta got ba eno ez ê bistirê. Ana ka karim biaxivin yanî eno ba ba meselen Zoya derketî va meselen evê dî derketin em ê jî derkevin. Ana karim biştexilin heta yanî ana piçek baştir bû yê ji wextê ku eno me dest pê kir. Nihaka piçekî karim biaxivin. Nihaka jinê me yê kurd jî nihaka li Rojava Yanî gelek derketin jî yanî baş in. Bes ema çawa ino hîn pişta wan tune bi rastî. Pişt ji wan tune gelek deng hene girêdayî ne û hîna sê edet û teqalîda dimeşînin. Dixwazin ew deng jî bi rastî derkevin yanî ino tiştekî biqedimînin ji miletê xwe re. Ino ev ev eşaîrtiya berê divê nemîne yanî divê miletê kurd jî û jinê wan jî derkevin ji bo pêş bikevin bi rastî. Vê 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 derê zêdetir zehmet e. Yanî vê derê zehmetî daha zortir e. Yanî vê derê taybet min got yanî ku ez çûme Rojava min dît jî vekirîtir e, xwendina wan e. Ji tu hesab ke ji tu çi cada jî tu jinik kêm dibînê. Wan dera nîne. Belî ye ku di mal de û xwarinê çê dike. Kêm in yanî kêm nisbet jê dike wan e. Ew girift hene bo jina ku bi rastî karê hunerî dike ku jî mirov hez dike hinek jî cew ew atmosfer heye hinek jî bo jina ne musaid e. Heta di nav Na hunermenda de jî ne tenê civak, na hunermenda de jî tu dibînî ev niye yanî yeke pir xurt nebî, pir baweriya wê bi xwe nebî, tiştek nebî dibînî ev nîne yanî. Tam gor de zanim ino yanî jinê vê de bi rastî xurt in yanî nizanim. Zehmet be ne yê karê hunerî ki zehmet be gelek. Wellahî nizanim. Hin asan niye. Okey. Bê gavê mijûlî çi ye? Çi kar dikin? Warê hunerî çi bi destê we ye? Bi rastî min klîpek nû çêkir ya Hinnê bi navê Hinnê ew nû teqrîben wî heftîk derdikeve û ez heziriya CDya xwe ya nû dikim. Ew jî teqrîben ji 10 strana hatiye, du stranê folklorîn, du doyê soranî ne û yê dî nû nî yanî şixulê 10 strana hatiye. Ji ana heta yanî kêmî meheke înşallah em ê dest pê kir ji ber ku hinek awaz gotin mane em deynin ser awaza awazê me bi xwe hazir e. Bes gotin mane em deynin ser awaza. Îca hema ji ana heta meheke înşallah em ê dest tescîlê bikin. Sala 2003 yan teqrîben wê dakeve. Dema ve kar dike bi taybet gel hunermend Lezgîn qewmiştina serê kanî ew zehmetiyê ku hingî sîstemê rejîma Be'smane bi we çê dikir çi bûn karê ve rehet bû we dikarî rehet bistirî sefera bike hinek behsê vê vê fetrê bike dewrana ku hûn eziyet dikirin rejîma Be'smane. Min gelek kêş dît ji aliyê asayîşê cem me bi rastî. Mesela ez hatime mehfilakê vê dekê ez vedigeriyam yanî gelek ji bo carek hatina Kurdistanê.